Wezîrê Berevaniya Srî Lankayê ji ber teqînan dest ji kar kişand. Wezîrê Berevaniyê Srî Lankayê Hemasrî Fernando piştî teqînên li wî welatî û mirina zêdetirî 300 kesan dest ji kar kişand û ragihand ku ji aliyê wî ve ti kêmasiyek nebûye sedema teqînan. Hemasrî Fernando dibêje ku wî bi xwe ti xelatiyek nekiriye lê berpirsyariya wan saziyan vedigere ser stûyê wan kesan ku ev sazî di bin desthilata wan de bûn. Fernando diyar dike ku saziyên ewlehiyê bi awayekî çalak li ser raportên îstixbaratî dixebitin ku dihate gotin egera rûdana êrişeke bi vî rengî heye. Ji ber rêza êrîş û teqînan, roja yekşemeya cejna Qiyame li Colomboyê paytextê Srî Lankayê herî kêm 359 kes canê xwe ji dest dan û 500 kes jî birîndar bûn.